Her çend ji bo tarîxên ji dayikbûn û mirina wî agahiyên cuda bên dayîn jî, lê di lêkolînên zanistî û akademîk yên dawî de hat diyarkirin ku ew di sala 1567 de ji dayik bûye û di sala 1640 de li Cizîrê di 75 saliya xwe de wefat kiriye. Melayê Cizîrî perwerdeya xwe ya medreseyê Gol Cizîrê dest pê kiribû, li medreseyên herema Diyarbekir, Heqqarî û Îmadiyê berdewam kir. Wê demê Medresa Mîr Ebdal li Cizîrê, Medresa Sor, Medresa Mîr Hesenî Welî li Miqusê, Medreseya Qubbehan li Îmadiyê navendên zanistiyê dihatin zanîn ku gelek alim û mutesewif lê perwerde bûne. Melayê Cizîrî heta 30 salê xwe perwerdehiya medreseyê domandiye. Ji mamosteyê xwe Mola Tahayê Gol Amedê jiyana xwe berdewam dikir, îcazeta zanistiyê jê wergirtiye û demeke melatî û mamostetî kiriye.